Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. 28 heyva Rebî'ul Axirê ji sala 1442 piştî hicreta Pêxember aleyhî salatu weselam Got sêzdehê heyva Kanûnê ya ji sala 2020 a roja Yekşemê piştî nimêja Eşayê li gundê Xelîla em vê weşana ha zindî dikin gelî temaşevana Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Û tev da bi xêr û xweşî hatin ser sera ser çava hatin. Êvara we xweşî bê bi selametî bê gelî temaşevana. Xwedê Teala bê erê înşallah em ê îro jî ji Qur'ana pîroz ji wê şerîet û rehbera ku Rebbê alemê ji me re şandiye ji vê qanûnê ji vê anayasayê ji vê makazagona ku Xwedê Teala ji me re şandiye qanûn ser vê qanûnê re em nas nakin. Şerîet ser vê şerîetê re Şerîet li hember vê şerîetê, qanûn li hember vê qanûnê em nas nakin. Qanûna Rebbê alemê ew alema ku Xuda çêkiriya, di nav wê alemê de em însan û cin ku em xuliqandine ji bo îbadet, îbadet jî mana ebdîtî û koletî ye, teslîmiyeta ji qanûna re ye. Yek qanûn ji me re şandiya ev e, Quran. Em ê dîsa wê Quranê, wê qanûnê em ê bi bîr bênin. Weşana me ya zindî a beriya niha çend rojekê mijara wê li ser çi bû? Hin kesê ku Rebbê alemê hej wa dike. Ka Xwedê Teala hej kê dike û Xwedê Teala hej kê nake. Xwedê Teala di gelek ayete de dibê Innallaha yuhibbul muhsinîn. Innallaha yuhibbu el muttaqîn. Innallaha yuhibbu welhasil gelek kesa dibêje ew me gotin. Lê di gelek ayete de jî Xwedê Teala dibê Innallaha la yuhibbu el kafirîn. Innallaha la yuhibbul mu'tedîn. Xwedê Teala hej kafira nake, hej mu'tediya nake, hej filan kes filan kesa nake. Kaydî Rabbê alemê hej kê nake? Em ê hinek ji wan kesa ku Xwedê behsa wa kiriye ku gotiye ez hej wa nakim, em ê lê mêzênin bi bîr bênin ku em wa nas bikin deqena Em xwe negerênin, xwe misteheqê wa kesa nekin ku Xwedê hej me jî neke. Ka û kî ne? Çend heb ayet me amade kirine. Lê gelî temaşevane hê ku me dest pê nekiriye bila xêra we bê. Vê weşana zindî em parve bikin. Çiqa werê parvekirin evan ayetê Rebbê alemê bigihine çiqa însana xêra wê jî pê dikeve. Zaf rehet a ku hûn bigihênine. Yanî bi telîke ku Xwedê daye we a wiha hûn ê pê li vê derê bikin divê paylaş, parve bika wê bigihê hezar kesa Xêra we, yanî wilo li mala xwe rûniştî, paldayî ser doşeka xwe, li ber sobeka xwe, fêkî û teamê we, rizqê ku Xwedê daye li ber we û teliya ku Xwedê Teala daye wilo rehet em ê bigihîne, em karin bigihîne hezar kesa bi milyon kesa. Eshabiyên Pêxember aleyhî selatû weselam heta ku dînê Xweda Îslam bela kirin li her çar terefê dinyayê bi hezar kîlometra, bi 2000 kîlometra, Bi peyatî, pêxwas, bi birçîtî, bi sed zehmetiyê dînê xwe Teala li her çar terefê dinyayê bela kirin. Ê me li mala xwe rûniştî em karin ha wiha bi telîkê pêl a vê dirkê bikin bê bela bike. Em karin wilo bikin. Lê ku em wê jî nekin Rebbê alemê her wekî ku dibêje Sümme letus'elunne yewmeizin anîn neîm. Peyra Wê rojê yanî roja qiyametê wan ê ji van nimeta werine berpirsiyarkirin. Hûn ê hesabê van nimetê ku me li we kirin hûn ê bibînin. Yek ji wê nimetê çi ye? Hav înterneta ku te karîbû rehet wilo bi telîkê pêl bişkokekê bikê û tu bişênê û lê gotinekê wê roja qiyametê Xwedê Teala vî hesabî ji te bistênê. Bismillahirrahmanirrahim ji suretê Beqera ayet 190. Bismillahirrahmanirrahim ve qatilu fi sebilillahi Di riya Allah de li hember neyarê İslamê şer bikin. Bi wan kafiran re şer bikin. Kîjan kafir? Ellezîne yuqatîlûnekum. Ewan kafirê ku bi we re şer dikin, win jî di riya Xwedê de bi wan re şer bikin. Wekî ku kafir bi we re şer dikin, bi dînê Xuda re, bi şerîet û qanûna Xwedê re, bi misilmanan re, bi pêxemberê Îslamê re şer dikin, ê mana xwe bila êdî misilman mala xwe rûnin. Xwe Teala emir dike dibê hûn jî şer bikin bi wanê ku bi we re şer dikin. Lê belê wela te'tedû ji hed derbas nekin, ji sînor derbas nekin. Lewra innallaha la yuhibbul mu'tedîn. Xwedê Teala hez ji wan kesa nake ku ji heddê xwe derbas bikin. Yanî gelî Mislimanan avan kafirê ku bi we re şer dikin hûn jî bi wan re şer bikin. Wextê ku bi we re şer nekin û hûn herin bi wan re şer bikin, eva te ji hed derbas kir. Yan jî kafirê ku bê sîlaha weke zaroka, pîreka, îxtiyara, ê seqet tu bêzê wan jî bikujim di herbê de eva te ji hed derbas kir. Yan jî yê got teslîm bû hê jî tu wî bikujî eva te ji hed derbas kir. Yan jî got te wî piştî got te wî kuşt dibêjî ez ê laşê wî xira bikim. Azayê wî ez ê jê kim, çavê wî derxim, bêhvila wî jê kim, guhê wî jê kim, deverine laşê wî ez ê xira bikim, eva dîsa ji hed derbaskirin e. Yanî şeklê hed derbaskirinê zehf in. Wilo nekin. Xwedê Teala hez ji wan kesa nake ku ji heddê xwe derbas bikin. Bê Xwedê Teala bi çi awayî destûr daye, tê bi wî hawayî hûn ê bi wan re şer bikin gelê misilmanan. Naxwe ji vê ayetê hate fêhmê wextê ku kafir bi me misilmanan re herbê bikin ferz e li ser me ku em jî bi wan re herbê bikin. Em cîhad hingî dibê ferz. Cîhad texlîtê wê zehf in. Cîhada bi ziman heye, cîhada bi qelemê heye, Cîhada bi mal heye, cîhada bi qewetê, bi aqil, bi her hewayî gavayî hewce kir cîhada bi bedenê yanî bi herbê ew jî wextê ku hewce kir em ê wê jî kine dewrê de. Kengî wextê ku kafir li hember îslamê herbê bikin, neyartî û zimandirêjayiya îslamê bikin helbet bi heyran û bi qurban û çênabê. Divê ku hingî em jî em bi wa re Şer bikin. Xaya ku Îslam wê bi kafiran re şer bike, Xwe Teala ferz dibê ferz e bi wan re şer bikin, xaya ne ew e em wa kafiran jî bikine Misliman. Na. La îkraha fi dînî. Di dîn de yanî ku tu bi kotekî tu bêje yekî kime Misliman çênabe. Lewra Îslamiyet divê ku ji qelben Bi riza xwe bê ez musliman im. Piştî ku bi riza xwe nebêje ez musliman im, bi devê xwe çiqa bêje jî feyde nake. Ê naxwe xaya vê cîhadê çi ye ku li hember kafira tê kirin? Xaya ew e ku ji qanûnê Îslamê re, ji dewleta Îslamê re teslîm bin, li hember dewleta Îslamê ranebin û dîsa li ser dînê xwe bin eleqa me ji wan nîne. Bila filah Yehûdî di nav dewleta Îslamê de bin. Piştî ku eleqa xwe bi Mislimanan newênin û neyartiyê bi Îslamê re nekin û li hember kafirê derve alîkariyekê bi wa re li wa kafirê derve alîkariyê nekin, casûstiyê ji wa re nekin, fitne û fesadiyê nekin, ev filah û Yehûdî dîsa li ser dînê xwe bin eleqa me ji wan nîne. Weke ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam wextê ku hate Medînê dewleta Îslamê li wê dê damezrand û ava kir, Sê qebîleyê Yehûdiya li wê dirê hebûn, Pêxember aleyhîsselatu wesselam bi wan re şer nekir, bi wan re herb nekir, wan dernexiste derve. Lê kengî ku van sê qebîleyê Yehûdiya xayintî kirin, her carê qebîleyeke ji van qebîleyê Yehûdiya xayintî kirin bi misilmanan re. Ê Pêxember jî çi kir? Cezayê wa da wa, hinek ji Medînê derxistin. û hinek jî kuştin. Wilo hewce kiriye wilo bê. Dewletê dinyayê niha hemî jî mane wilo ne. Kîjan dewlet li hember ê ku bi wê re şer bikin kîjan dewlet li hember wa şer nake? Hinek dewletê dinyayê niha hemî vanê pêşketî Ew ji ber xwe ve diçin ser dewletina. Dewlet ji xwe qeweta hine dewletê dinyayê bi Amerîka û bi Îsraîl û bi va dewletê Ewropayê ji xwe qeweta wa pê nakeve ku herbê bikin. Digel wê jî dîsa Amerîka diçe bi wara şer dike. Hemû dewletê dinyayê diçin ê got bê wela ev ji me re tehdîdeke, neyareke, teroreke ji xwe re wilo çê dikin. Dibê ev terorê me ya. Hincetekê çê dikin dibê ev terorê me ye û diçin lê dixin. Ê ey dewletê dinyayê de hûn jî herbê nekin. Çima hûn ji bo yî xwe hûn herbê dikin lê bila çima îslam, musliman ji bo yî dînê Xwedê çima bila herbê nekin? Helbet wê herbê bikin. Lê belê gaya ne ew e ku em bikine musliman. Gaya bila ji dewletê re teslîm bin, êdî li ser dînê xwe jî bin me ne tijwa ye. Lê belê ku we bi re şer kir jî ji hed derbas nekin, lewra Xwe Teala hej wan kesê ku ji hed derbas dikin, Xwe Teala hej wan nake. Dîsa ji sûretê Beqere ayeta 204 û 250 kabê Xwe Teala hej kê nake. Dîsa li vê derê di vê ayetê de Xwe Teala behsa hinek munafiqa dike. Munafiq yanî vanê ku bi devê xwe dibe misliman in lê di nava xwe de kafir in. Ji pêr misliman nava xwe mislimanetî dine nîşandan. Êdî munafiqekî wilo di wextê pêxember de jî aleyhi salatu weselam hebû wilo gotinê wî iştexaliya wî zehf wilo xweş bû, şîrîn bû. Yanî zehf zanîbû xeber bide. Ji pêxember re digot ez jî ez misliman im, min jî îman aniya. Êdî Xwe Teala derheqê wî de ev ayet nas şiyand. Got we mînen nasî men yu'cîbuke qewluhu fil heyatid dunya. Hinek însan hene ya Muhammed ji xeberdanê wî yê di heyata dinyayê de zaf keyfa te wilo jê re tê wilo tu lê dimênê xerişî. Yanî hengî zanê xeber dê, hengî zanê biştexilê. Keyfa te wilo îştexaliya wî re tê. Ve yuşhidullaha ala ma fî qelbihî. Û Xwedê dike şahid, dibê Xwedê şahidê min bê ku vaya ez misliman im. Bi vira. Û hal û hal ve huwe eleddul xîsam. Ewî zehf mucadelê dike yanî zêde zêde bi te re û bi mislimanan re zehf mucadelê dike yanî ji ber neyartiya ku neyartiyê bi te û mislimanan re dike. Û wesfeke vî munafiqî jî ev e, Ve îzâ tewella, wextê ku ji cem te diçe, sa'a fil ardî, li ser wê erdê fesadiyê dike, liyufside fîha, li diçe li ser wê erdê ku fesadiyê, fitneyiyê bike, ve yuhlikel harsa wen nesla, û dexlê û çandiniyê û zîraet û dara zerarê diyê da. We nesil û zerarê dide nesilê jî yanî in hineka dikuje û dexl û dar û şînayî jî zerarê dide wa, Wallahu la yuhibbul fesad. Ha ev munafiqê wilo fesadiyê dike. Yanî neqerahiyê, nebaşî û nexweşiyê dike. Got çi bû fesadiya vî? Fesadiya vî kesî, vî munafiqî çûbû zerar dabû Hinek bax û bexçê hinek mislimanan dar marê wa, zîraetê wa, çandiniyê wa, bax û bexçê wa şewitandibû, zerar dabû wê de qut kiribûn filan kiribû û hinek ji wa jî kuştibûn. Êdî Xwedê Teala dibê ev ê halo gava ji cem te diçin fesadiyê dikin li ser wê erdê û Xwedê Teala jî hej fesadiyê nake. Wallahu la yuhibbul fesad. Xwedê Teala hej fesadiyê, hej xirabiyê, hej zerarê Nake. A munafiq halo na. Nîşaneke munafiqa ev a. Bi devê xwe dibê înşallah, maşallah, em jî musliman in felan bêvan, hereketine îslamî ji pêr muslimana ve dikin, lê piştî got çûyî dî fesadiyê ser wê erdê dike, kuştina dike, zerarê dide derdorê. Ev ya mezin e Xwe Teala nîşana munafiqa di vir de wilo xweşik ji me re dibêje, eger ku em baş guhê xwe bidine Quranê em ê munafiqa em ê hingî baş em ê nas bikin. Êdî dîsa behsa vî munafiqî xwe Teala dike we îza qîle lehu îtteqîllah wexta ku jê re tê gotin teqwayiya Allah bike yanî ji Xuda bitirse îman û baweriyê pê bêne vê fesadiyê neke axezethul îzzetu bil îsmî wilo qurretî û kubarî pê digirê wilo qurre dibê ev gunhê ev gunhê go Xudê gotiye neka teqwayiyê bika çima tu vê fesadiya henê dikê wilo li ber vê xwe qurre dike yanî xwe ji vî gunihî xwe dûr nake êdî xwe ta dibê fehesbuhu cehennem cehennem besî wî ya we le bi'sel mîhad ew dever devereke pîs e dera guwê heriyê de. Belê gelî temaşevanan. Ayetê di derheqê wan kesê ku Allah Celle Celaluhu hej wan nake, em ê wan ayeta wilo çend heb weke baqek ji wan ayeta me amade kiriye, em ê înşallah wana bi hev re em ê bi bîr bênin, lê bila xêra we jî bê ku hûn vê weşana zindî bi hevalê xwe re hûn parve bikin înşallah ku evan ayeta bigihînin gelek kesan. Dîsa Ji sûretê Beqere ayet 276 di behsa ribayê de ye, di behsa faîzê de ye. Êdî beriya wê behsa faîzê dike em beriya wê nabêjin. Yemhequllahu riba. Xwedê Teala faîzê dibê hilakê, wê tune dike, wê dişewitêne. Ve yurbî sedeqat lê sedeqa zêde dike. Yani wextê got tu sedeqeyekê qenciyekê bikê xwe teala bereketê tê xêtê da lê heçî faîza xwe teala wê dibê hilakê bereketê nayê xê da Wallahu la yuhibbu kulle keffarin esîm xwe teala hejê nake çiqa kesê goy kafir bê û gunehkar bê. Yanî kafira û guneha gunehkara xwe Teala hej kafira û hej gunehkara nake. Ava ji vê ayetê jî hate fêmin ku Xwedê hej kafira nake. Eşkera eşkera Rabbê alemê dibe ez hej kafira nakim. Ê hê jî ku em bêjin wela kafir jî wê hene cennetê. Ê ya Xwedê dibe ez hej kafira nakim neyarê min in înkara min dikin. Qanûn û nîzama min qebûl nakin. Dibe ez hej wan nakim. Tu dibê na wela wê ew jî hene cennetê ma wî jî ne ebdê Xwedê ne. Ya weke yekî got bêje wela keyfa min ji filan kes re nayê û ez bê ma bila were mala te. Ya tê bê keyfa min jê re nayê jê aciz im. Ez wî bi xwe re bênime mala te. Tê qebûl kê? Keyfa te jê re nayê ez bê bila li ereba te siwar bibê. Tê qebûl kê? Ya însanekî ku keyfa min wî jê re newê. Mo wî dawetî mala xwe dikê? Mo wî li ereba xwe siwar dikê? Goj mo mo jî aciz bê, neyarê miho bê. Çavê wî li kuştina te ye, çavê wî neyartiya te ye. Tê qenciyekê lê bikê. Tê wî dawetî mala xwe bikê. Tê destûra wî li mala xwe bidê. Tê destûra wî li ereba xwe bidê. Na, lê tu dibê vaya bila kafir hene cenetê, kafir jî çine cenetê. Ya xwe tenê dibê ez hecba nakim, ev neyarê min in. Bi dînê min re, bi qanûna min re herbê dikin. Ana dewleteke te hebê. Însanekî ku neyarê te bê tê wî kê qedir wa xwe de. Tu dewlet î, tu serok û mezinê dewletê yî. Me, dewleta te heye. Kesekî ku di dewleta te de neyartiyê bi te re bike û kêfa te jê re nayê, kêfa wî ji te re nayê. Tê ênê wî dênê ser qoltixê meqamekî, rutbeyekê, meaşekî, qedrokê, rutbekê, madalyakê, odulekê tê bidiyê de. Na. Rebbê alemê jî o dila xwe yanî rehma xwe, qenciya xwe roja qiyametê li kafira nake. Ha li vê dinyayê dîsa Rabbekî camêr e. Xwe Teala dîsa li vê dinyayê qenciyê li va kafira jî dike. Heta çend rojê dinyayê li keyf û zewqa xwe dimêzênin, dixwin û divexwin. Li vê dinyayê ji xwe re li keyfa xwe dimêzênin roja qiyametê cehennem ji wan re heye. Xwe Teala hej wan nake. Ji sûretê Alî Îmran ayet sihû du. Dîsa Rabbê alemê çi dibêje? Bismillahirrahmanirrahim. Qul tu bibêje ya Muhammed. Ati'ullaha ve Resul. Îtaata Allah bikin û îtaata Resûl bikin. Pêxemberê wî, pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam got ji we re şandiya îtaata wî bikin. Ya Muhammed ji wan re wilo bêje. Îtaata Allah. Û îtaata Resûlê wî bikin yanî Muhammed aleyhî selatu weselam îtaata wî bikin. Bê Xwedê Teala di vê Quranê de çi gotiye ji we re qebûl bikin bên cih. Pêxemberê min, Resûlê min çi ji we re gotiye qebûl bikin. Ya Muhammed ji wan re wilo bibêje, Fe in tewellew, heger qebûl nekirin, pişta xwe dane îtaata Xwedê û Resûl, yanî teslîmiyet ji Xuda û Resûl re nekirin, tamam. Fe inne Allah la yuhibbul kafirîn, Xwedê Teala jî hez ji kafira nake. Ev aşkera aşkera dibêje, piştî ku îtaata Xwedê û Resûl nake, Îtaata Xwedê û Resûl nake, ê Xwe Teala jî dibê ya Muhammed wextê ku pişta xwe bidine ta, îtaata Xwedê û Resûl nekirin, ê naxwe Xwedê jî hez kafira nake. Ya ma tu tê hez neyarê xwe bikê? Na. Ê Rebbê alemê jî dibe ez hez kafira nakim. Û hê jî tu bê na wela wê kafir jî hene cennetê. Ya tu çi texlîtî? Heke tu mislimanî tu nikanî vê bêjî. Sûretê Alî Îmran ayet 57. Em wê jî derxin gelî temaşevana Sûretê Alî Îmran ayet 57. Xwe Teala dîsa di vir de behsa bawermenda û behsa kafira dike. Dibê fa emmellezîne keferû heçîka vanê kafir ê ku kafir bûne yanî pêxemberê min, kîtaba min, şerîeta min qebûl nekirine fe uezîbuhum ezaben şedîden dibê ez ê wa bidime ezabdan bi ezabekî dijwar fi dunya wel axîre di dunya û axiretê de ez ê ezab bidime wa. Wa ma lehum min nasirîn û ji wan re ti alîkarvanekî ku alîkariya wan bikin jî ti alîkarvan nînin. Naxwe ê kafir xwe teala dibezê ezabekî dijwar bidime wan. Di dinyayê de jî wê ezab bidê wan. Lê bêhna Xwedê ferah e. Di dinyayê de bi dest xwe re ezab nadê wan. Heta roja wan werî. Û di axiretê de jî ezabekî dijwar wê bidê wan û kesekî ku alîkariya wan bikin jî nîne. Lê wa emmellezîne amenû we amîlûssalîhatî, lê heçîkan kesê ku îman û bawerî bi Xuda û pêxemberê Xuda û kîtaba Xuda û roja qiyametê îman û bawerî anîbin û emelê salih tişta qenc û baş kiribin feyuweffîhim ucûrehum wê Xwe Teala ucreta wa ji wa re timam bike wê pêk bêne Wallahu la yuhibbu zalimîn. Û Xwedê Teala hej zalima nake, yanî hej kafira nake. Zalim kafir in. Kafir zalim in. Di ayeteke sûretê Beqerê de digot çi? Wel kafirûne humuz zalîmûn. Heçî kafir in a zalim in. Yanî her kafir zalim e. Zulm Ne ew e îlleh yek rajê darekî û li pêl yekî xidê, yan malê wî jê bistênê, yan zerarekê li însanekî bikê. Ev jî zulm a. Ev zulma ku yek li yekî bikê, însanek li însanekî dikê. Em xwe bi xwe ku em nav hev de vê zulmê vê neheqiyê dikin. Zulma mezin çi ya? Weke Rebbê Alemê di sûretê Luqman de dibêje, Hezretî Luqman dibê, Ya buneyye la tuşrik billahî inne şirke la zulmun azîmun. Ey kurkê min o, şirîka ji Allah re çêneka, kesî di hakimiyetê de, kesî di îbadetkirinê de neke şirîkê Allah, kesî di qanûnçêkirinê de neke şirîkê Allah. Lewra inne şirke la zulmun azîmun, şirk zulmeke mezin e. Zulma mezin çi ya? Ku yek li ser erda Xwedê xwe bike şirîkê Allah yan hineke dî bike şirîkê Allah yanî heqê qanûnçêkirinê bide hineke dî. Ev ya zulm a. Eva bû kafir. Ev zulm jî zulma mezin a. Evana Dibine zalim Xwe Teala jî ez hej zalima nakim. Innallah la yuhibbu zalimîn. Xwe Teala hej zalima nake. Dîsa ji suretê Alî İmran ayet 119. Ha entum ulaî. Gelî Mislimanan. Hey hûn avanê ha. Win. Avanê hewin Müslüman tuhibbunehum hûn hej vana dikin hûn hej va kafira dikin lê wela yuhibbunekum ew hej we nakin. Ew gelî Müslümana. Ew kafir hej we nakin. Çawa îdî hûn bê em ê hej wa bikin? Ve tu'minune bil kitabi kullihi û hûn îmanê bi kitabê hemîkî tênin. Yanî hûn îmanê bi hemî vê Quranê tênin. Bi hemû kitaba jî hûn îmanê tênin. Baweriya we bi Tewratê jî heye, baweriya we bi Încîlê jî heye, bi Zebûrê jî heye û bi kitaba herî dawî bi Quranê jî hûn îman û baweriyê tênin. Lê belê evan munafiqa, evan fileh û yehûdiya, evan kafira Îmanê bi hemû deverê kitabê nayênin. Ayetê ku li hesabê wa tê qebûl dikin, ayetê dî qebûl nakin. Ê çawa îdî hûn hecwa dikin? Wa îzâ leqûkum wextê ku ev munafiq pistû we de tên, leqay we tên, qalû amenna. Dibê me jî îman aniya. Baweriya me jî heye. Bi elhamdulillah, înşallah, maşallah. Gotin motinê wilo wilo şîar û sembol ne îslamê dibêjin. Lê belê we îza xelew wextê ku êdî ji cem we diçin dimêne bi tenê Azû aleykum el enamîla wilo ji qehra mînel xeyz ji qehra wilo teliyê xwe gez dikin. Yani hengî ji we qeher ji we adizin Ji qehra wilo teliyê xwe ser telîkê xwe gez dikin, Îdî ya Muhammed qul ji wa re bibêje, Mûtû bi xeyzîkum bi qehra xwe bibeecin, bimirin di qehra xwe de. Înnallaha elîmûn bi zâti's-sudûr. Xwe Teala bi tişta dila de zanê, bê çi dila dê Xwedê zanê. Ava li vê dirê dibe evê halo. Hej we nakin. Ê yaw piştî ku ew hej we nakin hûn çima hej wa dikin? Niha jî wilo ya. Ti carî kafir qenciya misilmane naxwazin. Dewletê Ewropayê, Amerîka, Îsraîl ti carî qenciya misilmane naxwazin. Divê ku em li vê nuqteyê ne hişyar bin. Ji xwe gelek ayetê dî jî dibêjin niha ew me amade nekirine. Divê welen terza enkel yehûd û welen nesara heta tetebî'a milletehum. Ne yehûdî ne file ji te razî nabin. Heya ku tu nedê pey dînê wa, pey qanûnê wa, pey nîzamê wa, heta tu nedê pey şopa wa ji te razî nabin. Ya dibê ku tu bi timamî herê ser dînê wan. Ew ê hingî wê ji te razî bin. Ya na ji te razî nabin. Ya em çi dikin? Em ketine bin NATO'yê de. Dewletê Rojhilata Navî ji xwe ve. Yanî qaşo dibe Misliman in, qanûn û nîzamê we hemû yê Ewropayê ne. Demokrasî ye, laîqliq e, komunîzmî ye, sosyalîzmî ye. Di binê NATO'yê de ne, di binê Birleşmiş Milletler de ne, di binê Ewropayê de ne. Neteweyên Yekîtî, Yekîtiya Ewropayê, NATO. Bê NATO'yê nikarê qebza xwe bavêjê. Dewletê NATO'yê xwe dike hevalê vê jî, xwe dike hevalê vê jî. Her dua jî ji xwe naxeydênê. Û wê jî ji xwe re dişixulînê ya dî jî ji xwe re dişixulînê. Amerîka, Îsraîl her du aliya jî ji xwe re dişixulînin. Êdî wa diberdine hev, sîlehê xwe difiroşine her du aliya jî û misilmanan wilo diberdine hev, wa pev dine qelandin û pev dine kuştin. Amerîka ne dostê ti kesî ji me ye. Qenciya kesî ji me naxwazin. Sûretê Nîsa ayet 36. Sûretê Nîsa ayet 36. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'budullaha. İbadet ji Allah re bikin. Gelî mirovan. Îbadet ji Allah re bikin. Îbadet ne heme li mêjê rojî bi tenê ya. Te li mêj kir te rojî girt temam min îbadetê xwe anî cih. Ne wilo ya. Îbadet kelîmeyeke bi erebî ye. Yanî mana ebdîtî. Yanî koletî. Yanî teslîmiyet. Yanî bê Rebbê alemê çi ji we re got? Jê re ebdîtî û koletiyê bikin. Yanî jê re teslîm bibin. Qanûn û nîzam û şerîeta wî qebûl bikin. Wela tuşrîkû bihî şeyen û ti tiştî jê re nekine şirîk. Belê ti tiştî, şeyen. Yanî ti tiştikî jê re nekine şirîk. Yanî qîma Xwedê Teala bi şirîka nayê. Tu bê ez ê jê re îbadet bikim lê ez ê tiştinan jî kime şirîkê wî. Yanî di tiştinan de em ê bi ya Allah jî bikin û di tiştinan de em ê bi ya serok û mezinê ku ji me re qanûn û nîzama çêdikin weke niha dewletê dinyayê ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin bi navê layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê filan û bêvan. Hakimiyetê ji Xwedê disên, hakimiyetê didine milet. Di tiştinan de em ê bi ya Xwedê jî kin. Mesela li mêjê, rojiyê, hecê, zekatê, destlimêjê, xufikê, Teyemumê, qurban û bigurêna heqê cîrantiyê tiştê wilo. Em ê di va de bi ya Allah jî bikin, lê êdî di va meseleyê dinê de, di mesela hakimiyetê de, di mesela mehkemê de, di mesela filan de, bêvan de em ê bi ya qanûnê beşerî kin. Wilo çênabe. Ti tiştî jê re nekine şirîk. Qîma Xwedê bi şirîka nayê yaw. Wela yuşrîku fî hukmî eheden. Xwe Teala kesî di hukmê xwe de nake şirîk. We bil walîdeynî îhsanen û bi dêwbavê xwe qenciyê bikin, ji dêwbavê xwe re qenc û baş bin. We bî zil qurba û xweyî eqreba, mirhov, eqrebayê tê nêzîkî te. Ji wa re jî qenc bin. Wel yetama û ji yetîma re jî qenciyê bikin. Wel mesakîn û ji miskîna re jî qenciyê bikin. Wel carî zîl qurba, ew cîranê ku hem cîran e hem aqreba ye, cîranê ku nêzîkî te ye. Wel caril cinûb, ew cîranê di rex te de yan ew cîranê dûr. Ji wî re jî cîranê te lê ne tiştekî te ye. Ji wî re jî qenciyê bike. We sahibî bil cenbî, wî hevalê di rex te de, hevalê kêleka te de, ji wî re jî qenciyê bike. Îda ew heval kî dibe bila bibe. Hevalê te yî rê bê, hevalê te tu li cemê rûniştiya. Pîreka te jî hevalê daîm, ji xwe pîreka te hevalê her timî ku di rex te de ye. Ji pîreka xwe re qenc be baş be. Webni sebîl ji rêwengiya re qenc bin. Rêwengî ê ku di rê de maye. Kî dibe bila bibe. Yekî zengîn jî bê ji welatekî hat, î zengîn e jî niha di rê de ma, îhtiyaciya wî Bê çi heye divê wan pêk bênin. Heqriya wî nîna mê heqirê bidinê de. Ereba wî xirab bûa mê ereba wî jê re temîr bikin. Xwarina wî nîna mê xwarinê bidinê de. Cihê razana wî nîna mê razanê bidî de. Zengîn e jî lê di rê de maye divê wan jê re qenciyê û alîkariyê bikin. Wema meleket eymanukum û çiqayê ku di bin destê we de ne, yanî van kolê xwe, ebdê xwe, cariyê xwe jî ji wan re qenc bin. Înnallaha la yuhibbu men kana muxtalen fexûra. Xwe Teala hez ji wan kesa nake. Wayê qurra wanê ku ser xwe ve diçin û heqiyê qebûl nakin û xwe ser serê însana xwe qure dikin, Xwe Teala hez ji wan kesa nake. Sûretê Nîsa ayeta 36 bû. Ka em Quretî çi ya? Neqebûlkirina heqiyê ye. Yanî te heqiyê qebûl neke ew bû quretî. Fexûr xwe ji insana meztir dike, bi çavekî mezin li xwe dimêzênê. Bi her hawayî. Mesela yekî alim bê. Bi çavekî mezin xwe meze bê ez ji te alimtir im, ez ji her kesî zanetir im. Meze te di ilmê xwe de te xwe ji xelkê meztir kir. Yan tî zengîn î, tu bi zengîniya xwe tu xwe ji xelkê meztir bike, ez ji te zengîntir im. Yan tî xort î, bi qewet î, xwe Teala qeweta bedenê daye te. Ev ê hej zeîf a, bi qasî te qeweta wî nîn a. Tu bi qeweta xwe tu xwe ser wî re bigirî. Tu xwe jê meztir bikî. Yan Xwedê Teala rutbeyek, meqamek daye te ku ew min rutbe û meqam destê hevalê te de nîna, wan însanê derdora te de ew îmkanat nîna, tu bi wî meqam û rutbe û dîploma xwe tu quretiyê bikî. Yan Xwedê Teala aqil daye te, hişê te Jê wî bêhtir e, zekaweta te ji ya wî bêhtir e, aqilê te jê wî bêhtir e. Tu bi aqilê xwe tu xwe li serê mezin bikî. Ya xwe Teala xweşikatî daye te. Bi xweşikatiya xwe tu xwe ser qurre bikî. Li ser însana tu xwe mezin bidêrî, bi çavekî mezin xwe mêzênî. Û kubarî neqebûlkirina heqiyê, got tu ji heqiyê re teslîm nebî. Ha qurretî ev a. Heqî jî çi ya? El hequ min Rabbîkum. Heqî ji cem Rabbê we ye. Yanî ha ev Quran, tişta ku Xwedê pêxember ji me re anî, ev ya heq e. Ev ya heq e. Tu vê heqiyê qebûl nekî, tu bûyî kubar. Xwe Teala hez ji vana nakî. La innallaha la yuhibbu. Xwe Teala hezê nakê men kana muxtalen fexûren. Vanê qurra xwe ser hevdû mezin dikin û qurretiyê ser hevdû dikin û heqiyê qebûl nakin. Xwe Teala hez ji vanê wilo nakê. Sûretê Nîsa ayet 107. Em wê jî vekin gelî temaşevana. Sûretê Nîsa ayet 107. Gelî temaşevana kam derxin. Me çûye suretê Alî İmran em dimêzênin em 170 bikim xuya nakê. Em dimêzênim navayê te tu nebê min suretê Alî İmran vekiriye. Ev suretê Nîsayê 107. Rabbê alemê dibê ya Muhammed we la tucadil anillezine yextanune enfusehum. Avanê ku xayintiyê li xwe dikin yanî xayintiya çawa dikin yanî ku heqiyê qebûl nakin guneha dikin zulmê dikin ava ev zerarê li xwe dikin. Ser wayê wilo re newa. Wan neparêza. Abûqatîtiya wan neka. Çima? Innallah la yuhibbu men kana xewwanen esîmen. Ê xayîn, ê gunehkar Xwe Teala hejê nake. Ev ayet li ser çi bû? Di zemanê Pêxember de aleyhissalatu vesselam ashabiyekî Pêxember dizî kiribû. Ev diziya xwe jî ew tişta ku dizî bû avêt bû hewşa yekî Yehûdî û kire stû wî de. Got ne min diziye, got viyê Yehûdî diziya. Qebîle û eşîra vî jî hatine ba pêxember, got ya Resûlê Xwedê got vê diziyê ser me bide alîkî, bike stû viyê Yehûdî de. Evê Yehûdî jî got ne min diziya û rast e jî yanî vî viyê Yehûdî dizî nekiribû. Êdî Xwe Teala ev ayet nazil kir. Got ya Muhammed inna enzelna ileykel kitaba bil haqqi. Me Kur'an bi heqiyê me ji te re nazil kiriye. Me ev Kur'an ji bo çi nazil kiriye? Li tahkume beynen nasi bima arakallah. Me Kur'an ji te re şandiye deqene bi vê Kur'anê, bi vê tiştê ku Xwedê te elimandiye tu di nav însane de tu hukm bikî. Naxwe Kur'an ji bo yê hakimiyetê ya. Ji bo yê bibe anayasa, bibe hukm di mehkema de. Ê niha di mehkema de ev Quran bi wan neyasa, dibê hukm na qanûnê Îsvîçreyê, Ewropayê layîqlik û demokrasî di mehkema de bûne hekem, bûwe hakim. Ev Quran nebûwe hekem. Ev Quran di mala de tê xwendin, di camiya de tê xwendin, li ser tirba tê xwendin, di Quran qursiya de, di mekteba de, di îlahiyata de, filana bêvana de tê xwendin, tê hafizkirin, dibê hifiz jî bikin. Lê ka êdî bike bike mehkema, bike anayasa, dibê na, dibê em nakin anayasa. Ya Xwe Teala dibê ya Muhammed, me ev Quran ji te re şiyandiye lî tehkume beynen nasî. Deqene tu bi vê Quranê tu di nav însane de hukum bikê. Û wela tekun lil xainîne xesîma. Û ji vayê xaîn re nebe Parêzvan, parêza wa neka, wa ne parêza, ser wan e ne wa. Yanî ev yê ku dizî kiriya arî wî neka. Westexfîrillah û daxwaz îstixfara ji Xwedê bike, daxwazî efa guneha ji Xwedê bike. Înnallaha kana gafûran rehîm muheqeq Xwedê Teala zehf dixefirênê û ehlê rehmê ya û vanê ku xayîntî kirin. Ser ware newa, lewra Xwe Teala hej yê xayînê gunehkar nake. Xwe Teala hej xayîna nake. Yaw te dizî kiriye tu çê diziya xwe dike stû yekî dî de. Xwedê hej yê nake. Erê. Mezina, adaleta İslamê mezinin. Evê Yehudî, erê ku Xwedê Teala meza her çiqat Quranê de behsa Yehudiya dike, dibê Yehudî min xezeba xwe li wa kiriya, min laneta xwe li wa barandiya, Yehudiya gelek pêxemberê xwe kuştina, Yehudiya wan hasil nankorî kirina behsa pîsîtiya wa dike. Meza daîm di Fatîhê de em dibê Geyr el mexzûbî aleyhim. Ya Rebî berê me nede riya vayê ku te xezeb li wa kiriya. Mezê xwe tehet bê min xezeba xwe li Yehûdiya kiriye. Yehûdî pîs in jî min xezeba xwe jî li wan kiriye. Lê di vê dinyayê de piştî ku ev dizî nekiriye em cezayê diziyê nakin sti wî de. Xwe Teala goya Muhammed wî Yehûdî dizî nekiriye bê kê dizî kiriye tê diziyê bike sti wî de. Ser wî re newa. Arî viyê xayîn neka. Gava misliman jî bê dizî kiribê û diziya xwe bike stûyekî kafir de, em ê hingî viyê misliman em ê ceza bikin. Em ê ser wiyê kafir re werin. Edaleta Îslamê ev a, kafirê gotina me de bê. Mesela di dewleta Îslamê de ev hinek Yehûdî li Medînê hebûn, vî Yehûdî dizî nekiribû, Pêxember aleyhisselatu vesselam Tu ceza nedayê da. Lê peyra ku carekê van qebîleya Yehûdiya êdî xayîntî bi mislimanan re kirin, Pêxemberê aleyhisselatu weselam çi kir? Wa ceza kir, wa ji Medînê derxist. Kêlîka dizî nekiribû, mezê Xwe Teala ozel ji bo wî ayet nazil kir. Goya Muhammed got, Got ji ê xayîn re nebe piştevan, alîkariyê neke ser wî re newa. Lê gava êdî zemanê wê hat, goya Muhammed got van Yehûdiya soza xwe şikandin neyartî bi te re kirin, cezayê wa bide wa. Here bi wa re herbê bike. Gelî temaşevana gelo înternet xweşik dikişênê an na? Yanî ev weşana me Bi selametî digihê we an wilo yanî ne safî ye, zelal an ne zelal e. Weşana me bi zelalî digihê we an wilo ewrî ye, geravî ye, çawa ye. Dîsa Xwedê Teala hej çi nake? Sûretê Nîsa ayet 148 La yuhibbullahul cehre bis-sûî minel qewlî Xwedê Teala hej eşkerekirina gotinê pîs nake. Yanî gotinê pîs, gotina nexweş tu bê ezê eşkere bikim Xwedê Teala hej vê nake. Tişta nexweş divê ku newê eşkere kirin. Îlla men zulîm, îlla yê ku zulm û neheqî lê hatibê kirin, ew karê hingî herê dibê hey hê filan kes zulm li min kiriya. Bila herê seba wî bikê, bila herê xeybeta wî bikê. Ana tu zulm û neheqî li min nehatiye kirin, ez neçim sebayekî nekim, wî nehetikênim, behsa wî nekim. Lê wextê ku zulm û neheqî li min hatibê kirin, ez ê herim dengê xwe bilind bikim. Filan kes zalim a, filan kes neheq a, filan kes heramxwer a. Eva ku zulm li min nekiribê û ez bêjim î zalim a, bizin gotineke nexweş te eşkere kir. Diziya min nekiriye, ez diziyê bikim asto wî de, keyfa Xwedê jê re nayê. Ev gotineke pîs e. Ez vê gotina pîs eşkere bikim Xwe Teala hejê nake. Lê wextê ku zulm û neheqî li min were kirin, hingî ez karim bê filan kes zalim e, filan kes zulm kir. Ji xwe heq e ku zalimî re em bêjin zalim. Dizî kiriya min bê dizî kiriye. Heramî xwariya min bê heramî kiriye bila her kes fêla wî zanibê. Ez çûme dikanekê hîlen min kir. Min got ka telefonekê. Ez ji telefona fêm nakim. Telefoneke sixte da min bi bihayê yeke qenc. Ez xapandim hîlen min kir. Ê ez ê bêjim ji der û dorê xwe re ji cîranê xwe re ji hevalê xwe re ez ê bê filan kesê henê filan dikandarê ha hîlevan a. Sixtekar a. Neçin tişta jê nekirin. Neçine dikana wî. Mesela zulm û neheqî hate kirin dikarê eşkere bikî. Ve kan Allahu semî'an elîm. Xwe Teala hemû tiştî dibihîze û bi hemû tiştî zanê. Naxwe kesê ku zulm û neheqî lê hate kirin. Gotinê nexweş eşkere bike jî Xwedê Teala aciz nabe lê wekî dî Xwedê Teala hejê nake. Ji xwe heq e. Got em bêjin deqine carekê dî vê zulmê vê neheqiyê nekê. Pêxember aleyhi selatu weselam çi dibêje? Dibê cîhada herî qenc û baş ew e gotina heqiyê tu di rûyê yekî zalim de tu bêjî. Yanî sultanê zalim, serok û mezinekî zalim e, tu herê meqamê wî di huzûra wî de di rûyê wî de tu teliya xwe têxê çavê wî de. Tu bê tu zalim î. Tî hal wî bê çi xetaya wî heye tu xetaya wî nav çavê wî bidî. Cîhada mezin ev e. Çima cîhada mezin ev e? Ya wextê ku tu herê huzûra wî û meqamê wî û tu eybiya wî, kêmayî û qusûra wî tu li nav çavê wî bidî, netîca wê, fatora wê wê zehf giran li te vegerê. Divê ku te bikujê, divê ku te bikê hebs û zîndana de, divê ku îşkencê li te bikê, divê ku wê menfîeta dunyewî ser te qut bikê. Menfîeteke dunyewî digihande te. Gava te jê re bêjê ew ev menfîet ser te birî. Haydi tu va qat tişta bidê ber çav tu qebûl bikê xêreke zaf mezin heye. Êdî her kes destê wî jê nabe. Yanî taqet û qeweta wî pê nakeve got di rûyê yekî huzûra zalimî de heqiyê bêje. Heqî jî çi ye? Quran e. Heqî jî ev e. Yanî tu karibe vê ayetê Quranê, hemû hedîsê pêxember, hemû ayetê Quranê bê sansor, bê got tu meqes bikê. Tu hemû di huzûra serok û mezinê zalimê dinyayê de tu bêjî. Ê em newêrin bêjin. Dev ji huzûra wî berde em newêrin li mala xwe ji pêr zarokê xwe ve em heqiyê bêjin. Îro bûa em di rewşeke wilo de ne. Li malê Ji zarokê xwe yî nihdeh salî re ez newêrim gotina rast bêjim. Ez newêrim. Çima em newêrin? Ya dibê zaroka. Ez ê niha ez çi bielime zarokê xwe zaroka min wê siba herê derva zaroka wê ew jî bêjê. Ha îdî wê bêjin kî wî dielmênê dêwbavê wî wî dielmênin. Dêwbavê wî ev gotin jê re gotiya. Êna xwe yê werin bi qirka min bigirin. Ji bo ku zaroka min ji devê xwe nefiltênê ez newêrim heqiyê ji zaroka xwe re bêjim. Îdî min negot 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 ev zaroka min jî a wilo mezin dibê. Ji dînê xwe bêxeber e. Hatiye wilo ku em newêrin di mala xwe de em rastiyê bêjin. Mêrik newêrê ji pêr jina xwe ve rastiyê bêjê. Ji zaroka xwe ne ya gelek tişt yanî min dîtiya. Yanî ji derdora xwe min dîtiya gelek hevala, nas, kesê ku ez wan nas dikim evî tiştî ha vî vê rastiye henê ka bêja bê wela rast a lê ez newêrim zarokê re bêjin. Bê hate dît zarok ji devê xwe filitan, ji devê wî filitî li derva ewê çawa bê bê werim qirka min bigirin. Ê deka êdî çawa çêbê? Cîhada herî mezin ew e gotina heqiyê li cem sultanê zalim. Sultan mane yanî serok û mezin. Ha. Gelî temaşevana bila xêra we bê vê weşana zindî parve bikin. Ji hevalê xwe re bişênin. Bila parvekirin zêde bibin. Em hêviyê û lavayê ji we dikin gelî temaşevana. Em serê kêlîkê hal û em tekrar dikin. Em dibê belkî hevalne nû hatibin. Em îdî em bêne bîra û em ji wan re bêjin. Na xwe yanî hevalê ku kevin bê cara ewil bihîst dibê. Ji xwe ne hewce ne ku em ji wî re dibêjin. Ê li qusura me nemêzênin. Dîsa gelî temaşevana ayetê Got, Ka Xwedê heşkê nake, ayet berdewam, Sûretê Maîda ayeta 64 a. Sûretê Maîda ayet 64. Weqaletil Yehûdu Yehûdiya got, Yedullahî mexlûletun Got destê Xwedê girtiya. Yanî Xwedayî ney camêr e, haşa yanî. Destgirtî, tê dibê filan kesî destgirtî ye. Yanî camêrî pê nabî, bexîl ey, qesîs e. Yehûdiya ev bêbextî li Allah kirin. Îdî xwe ta dibê xullet eydîhim. Hey destê wa pûç û şeht bibê. Ew e destgirtîna. Ve lu'inu bîma qalû. Bi sebeb vê gotina xwe lanet li wan bariya. Xwe Teala dibê min laneta xwe li va Yehûdiya kir. Yehûdiya wilo digot. Yehûdiya di zemanê Pêxember de aleyhissalatu vesselam wilo gotin. Got Xwedê destgirtî ya. Îdî Xwe Teala dibê hey destê wa pûç û şeht bibê. Û lanet li wan bariya li wan hate kirin bi sebeb vê gotinê. Bi sebeb vê gotinê Xwe Teala dibê min laneta xwe li wa baran. Lanet çi ye? Dûrbûna ji rehma Xwedê. Yanî Xwe Teala dibê min ev Yehûdî bi sebeb vê gotinê min wan ji rehma xwe dûr kiriye. Bel yedahu mebsûtetanî destê Xwedê her du destê Xwedê jî vekirî ne. Haşa ne got ji Xwedê re weke me dest hene. Yanî Xwedê ne weke ti tiştî ye. Yanî Xuda ne weke me ye. Meqsed got bê yanî destê Xuda êdî dest ne ne weke yê ma bê dest çilo em nizanin yanî ji Xudê re destekî got layiqê Xudê bê êdî çilo em nizanin. Yunfiqu keyfe yeşa çilo bixwazê Xwe Teala wilo bela dike. Yanî rizqê kê bidê de kê teng bike kê fereh bike kê zengîn bike kê feqîr bike esila we yanî. وَلَيَزِيدَنَّ كَثِيرًا مِنْهُمْ مَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ طُغْيَانًا وَكُفْرًا Ev tişta ku ji cem Rabbê te nazil bûye yanî ev Quran ya Muhammed ev Qurana ku ji cem Rabbê te ji te re nazil bûye li gelek van Yehûdiya kufra wa û tugyaniya wa li wa zêde dike. Yanî her ayetê Quranê li va Yehûdiya çi zêde dikin? Kufrê zêde dikin. Her ayeteke nû li ji gelek Yehûdiya re kufra wa zêde dike. Çima îmanê pê nayênin, înkara wê dikin, ê avayî dî çi bû? Kufra wa zêde dibê. Wa elqeyna beynehum el-adawete wel-bagza ila yewmil qiyameti. Û me neyartî û kîn û buxd me kiriye navbera vana da va kafira de heya roja qiyametê. Kullema awqedu naran lil harbî. Çiqa ku ev kafir li hember dînê Xwedê Teala li hember mislimana agirekî herbê pê têxin yanî pîlanekê girê didin ji bo wî herba pêxember û mislimana etfeahallahu Xwe Teala wî agirî dixemirênê yanî wê pîlana wa pûç têxê. Ve yes'ewne fil ardî fesaden û ev yehûdî her tim li ser wê erdê fitneyiyê dikin. Mezin Xwe Teala nîşaneke yehûdiya ji me re dibêjê. Divê ev yehûdî Li ser wê erdê her tim fesadiyê dikin. Wallahu la yuhibbul mufsidin Xwe Teala jî heş kesê ku fesadiyê dikin Xwe Teala heş wan nake. Dêhna xwe bidinê da. Çi fitne û fesadiya ku niha di dinyayê de li ku da dinyayê fitne û fesadî û şer û pevçûn û herb û xela hebe îleh teliya Amerîka û Îsraîl û Ewropa û NATOyê teliya wa tê de heye. Ew dikin. Naxwe xwe Teala hej mufsida nake. Hej mufsidîna nake ê ku fesadiyê dikin. Suretê Maîda ayet 87. Ya eyyuhellezîne amenû Hey wanê ku we îman û bawerî aniya, gelî bawermenda, la tuharrîmû teyyîbatî ma ehallallahu lekum. Van tiştê paqijê, pakê ku Xwedê ji we re helal kiriye, heram nekin. Yaw tişta ku pak e, paqij e û temîz e, Xwedê ji we re helal kiriye, neçin li xwe heram nekin yaw. Wela te'tedû û ji hed derbas nekin, lewra înnellahe la yuhibbul mu'tedîn, Xwedê Teala hez ji mu'tedîna nake, yanî ê ku ji hed derbas bikin, Xwedê Teala hez ji wan nake. Sûretê Maîde ayet 87 kam em vekin bê mesele çi ye behsa çi dike. Hinek Mislimana. Hinek eshabiyê Pêxember aleyhi salatu weselam sûn xwarin. Wilo kina qerara xwe dan hinekan ku em ê her tim rojî bigirin. Em ê bi ro rojî bin. Em nafitirin. Hinekan ku em ê bi şev em narazin, em ê her tim bi şevê ji xwe re limêja bikin. Hinekan ku em ji binî têkilî pîreka xwe nabin. Bêhna xweş li xwe nadin, em goşt naxwin, em narazin li ser doşek û mînderoka li ser hiriyê, li ser doşekê mînderokekê em nanûrin, em narazin, na welhasil yanî tişta xweş em ê xwe jê dûr kin. Ez ê bi ro bi rojî bim. Em ê her tim bi rojî bin. Bi şev narazin, xewê nakin, xwarina xweş naxwin, goşt naxwin, bêhna xweş li xwe nadin, xwe nêzîkî pîreka xwe nakim, helaliya xwe xwe nêzîkî helaliya xwe nakim. Hineka wilo qerar da. Êdî Xwedê Teala got ya ehlê îmanê wan tiştê paqijê ku Xwedê ji we re helal kiriye li xwe heram nekin. Û ji hed derbas nekin Xwe Teala hej wan kesa nake wayê ku ji hed derbas dikin. Yanî va misilmana bi çi niyetê gotin ez ê her tim bi rojî bim, bi şev narazim, ez ê hema bi teheccuda kim û ez goş naxwim û ez bêhna xwe ji xwe nadim, ez xwe nêzîkî pîreka nakim. Yanî bi niyeta wî digot qey ez halo bikim, ez ê bêhtir xêrê bikim, ez ê bêhtir nêzîkî Xwedê bibim. Wa yanî bi wê niyetê wilo kir. Îdî Xwe Teala got na, got ne hewceyî vê ya. Tişta ku min ji we re helal kiriya li xwe heram nekin. Weke va filaha. Va filaha jî çi kir di zemanê Hezretî Îsa de? Tiştekî ku Xwe Teala di Încîlê de li ser zimanê Îsa pêxember li wa ferz nekiribû, wa ji ber xwe ve diderxist. Ew çi bû? Ruhbaniyet. Hevalê Îsa, Mislimanê di zemanê Îsa de, van hewarî û rahibê di zemanê Îsa pêxember de piştî Îsa pêxember re ruhbaniyet ji xwe re derxistin. Xwedê li wa ferz nekiribû. Ruhbaniyet çi bû? Got ku em nazewicin. Em ji binî nazewicin. Mesela hinek zilama digo em nazewicin. Hinek pîreka digo em nazewicin. Yani em ê bine rahibtî, em ê xwe hene dêrê de û em ê îbadet bikin. Xwedê Teala bê me li wa ferz nekiribû, me ruhbaniyet me li wa ferz nekiribû. Wa ji ber xwe ve derxist û pey re heqê wê jî nedanê da. Van filaha zemanê Hezretî Îsa pêxember de hingî dînê heq, dînê Hezretî Îsa ku îslama ku Xwedê ji Îsa re şiyandibû. Beriya ku Muhammed werê Încîl heq bû, Îsa pêxember dibê ku îman pê anîbane heta însan bûbana misliman û seriya heqiyê. Êdî ku me li ser wa ferz nekiriye êdî pey re heqê wê jî neanîne cih. Wa xwe kire rahib, ruhbaniyet kir û heqê wê neanîne cih. Pêk neanîn. Çi kirin? Got em nazewicin. Ê êdî tu nazewicê tê çi kê? Ê herê zinayê bikê. Yaw yekî weke ku bê ez ê kî me û ez ez avê nabixwim. Çênabê. Çawa îhtiyaciya bedena însanî bi avê heye, bi xwarinê heye, bi xewê heye, eynî wilo Xwe Teala îhtiyaciya zilam bi pîrekê çêkiriye, îhtiyaciya pîrekê bi zilam çêkiriye. Bi helaliya wî jî. Bi heramî çênabê. Niha Yekî birçî bê, temam îhtîyaciya wî bi xwarinê heye. Ma got bêyî ez ê herim. Ji bo ku ez î birçî ma. Xwarin ji min re lazim e, nexwazî herim bi diziyê bikim. Malê te ji te bidizim ez ê bixwim, xwe têr bikim çênabe. Here xwe têr bike, xwarinê bixwe lê bi helalî. Here bişixule. Bixebite xwarinê pera qezenç bike û xwe têr ke. Yan here bi izn û destûra wî bê wela filan kes ez î birçî ma ka xwarinekê bide min. Bi izn û destûra wî bixwe tişt nabê. Îhtiyaciya te bi avê heye. Avê nediza. Îhtiyaciya te bi cila heye. Cila nediza. Îhtiyaciya te bi xanîkê heye, bi erebekê heye. Bi helalî ji xwe re dest bêxe. Êdî zewac jî wilo ye. Ev zilamê ha îhtiyaciya wî pîrekê heye. Got bê îhtiyaciyan pê nîne dera wa dike. Xwe Teala tebîetê zilam çêkiriya got meyla wî li ser pîrekê bê. Pîreka got bê îhtiyaciya min mêra nîne ew jî virra dike, ew jî dera wa dike. Xwe Teala tebîetê pîrekê çêkiriya got îhtiyaciya wî bi zilam hebe. Lê belê vê îhtiyaciyê dibê got di daîra helal. Bi hawayê izn û destûra ku Rebê alemê dayî, bi helalî bi nîkaha dînî bi hev re hevaltiyê bikin û bi helalî bê. Êdî van Yehûdî, van filaha, van filaha çi kir? Got em nazewicin. Weke ku bê ez avê nabixwim. Ê virat kê. Êdî çûn zina kirin. Yê got bê ez nazewicim. Ji milyonekî yek weke Seydayê Bedîuzeman Seîdê Kurdî. Seydayê Bedîuzeman Seîdê Kurdî nezewicî bû. Ji milyonekê yek. Ya çê dibe yan çê nabe. Ev Seydayê Bedîuzeman nezewicî bû. Bi ilm ve her tim meşxûl bû. Tirsa wî, teqwaya wî ya ji Xuda re û her tim di hebs û zîndana de û di îşkencê de û di binê erdê de Ders digot û feqeh, dersa feqeha digot û her tim di sirgûnê de bû, ji wir dişandine wir, ji wir dişandine wê de, ji wê de dişandine wê de û ji wê hepsê û ji wê zîndanê û ji wê îşkencê, ji wê filanê û her tim bi îslamê ve meşxûl bû. Li wê derê meyla wî got bê wê çê ser pîreka çavî û kevê heramiyê de na. Seyda Bedîuzeman yek bû. Lê got bê wela ez nazewicim. Ya tu weke Seyda Bedîuzeman dibê got tu nezewicî. Na. Ê çavê te yê li heramiyê bê. Seydayê Bedîuzeman li Wanê şeş heyva li mala waliyê Wanê dibe mêhvan. Şeş heyva. Şeş heyva bi mêhvandarî Li mala walî dimênê şeş keçê walî hene. Şeş meha li mala wî dimênê û wa her şeş keçê wî jev nas nakê. Kî filan kesê ye, kî bêhvan kesê ye, kî Eyşê ye, kî Fatmê ye, kî Zeynebê ye, kî filanê ye, kî bêhvanê ye jev nas nakê. Tamam bihîstiya bavê wê diya wê bakiriye keça min Zeyneb keça min Eyşê keça min Fatma ha bakirî fêm kiriye got na keçê vê malê yek heye navê wê Zeyneb e yek navê wê Eyşê ye yek navê wê Fatma ye yek navê wê Gulsûmê ye lê kîjan Eyşê ye kîjan Fatmê ye kîjan Zeynebê ye nizanê. Çima ew îmana wî ew tirsa wî ye Xuda destûr nedida ku çavê xwe berdê wa keça û wa jev nas bikê. Hevalekî wî, hevalekî Seyda, Seydayê Bedîuzeman, ji deverekê tê cemê. Rojekê, du roja li cem Seydayê Bedîuzeman dimênê bi mêhvandarî. Di wî du rojî de her şeş keçê malê nas dike. Ev Seyda şeş heyvê wî ne. Keçê malê nas nekirine, wa jev nas nekiriya. Kîjan filan kesê, kîjan bêvan kesê ya. Ê li wan nemêzandiya, li wan namêzênê. Nazara heram nake. Lê vî mêvanê wî yê ku hatî di roja de her şeş keçê malê jem nas kirin. Êdî milet ma ecêmayî goya Seyda got tu çima ev şeş heyvê te ne tu li vê dirê te wa nas nekiriye tu wa jem nas nakî û hevalê te ev du rojan de nas kir. Seyda Bedîuzeman got ew şerefa ilmê ew tirsa Xwedê nahêlê ku el ma mêzênim. Ha ev ha yekî wilo got şeş mal deverekê min hê du keçika jê nas nekê ew ne zewicê jê re normal e. Lê ka êdî ê me niha ê yaw zanin çend mû bi birhê keçikê bine. Keçikan ku ew kurik û keçik lev li ba hevdû dişixulin zaney çend mû bi birhê keçikê bine. Îca dibine weke hev, dibê wela nazewicim. Ê tu nazewicê ça tê di heramiyê de bê. Ev keçikan ku bê nazewicim. Ê her rov kurika rê ya. Hemû kurika santîm santîm wan ji min nas dikî. Îdî Xwedê Teala got, Gelî ehlê îmanê, van tiştê paqijê, helal, ê ku Xwedê ji we re helal kiriye li xwe heram nekin, ji hed derbas nekin. Xwedê Teala hej wa kesê ku ji hed derbas dikin nake. Gelî temaşevana sê çar ayetê me mana me wa jî bêjin înşallah. Suretê En'am ayet 141. Em wê jî derxin. Suretê En'am ayet 141. وهو الذي ew Xwedayê wekû enşea ji we re xuliqandiye, çêkiriye cennatîn me'rûşat we geyre me'rûşat. Hinek bax û bexçeyê golo bi erdê ve pehn in. Û hinekê go na bi erdê bena. Yanî hinek bax û baxça û çandiniyê go bi erdê bena. Weke niha tê lemê wa bi erdê bi erdê ve pehn dibin. Weke lemê tiroziya, lemê petîxa, ê şebeşa evana bi erdê ve pehn in. Û hinek jî hene ana bi erdê bena. Bi hewa dikevin weke dara. We nexle û darê xurma, bax û bexçê xurma ji we re çêkiriya. We zer'a û ji we re çandinî û zerî'etê got muxtelîfen ukuluhu. Xwarinê wa texlît texlît in. Fêkiyê wa, taamê wa, hebê wa, tama wa, zewqa wa, vîtamîna wa, filanê wa jeb cuda cuda na. Weke niha tu çê dikaneke telefona, tu dî texlît texlîtê telefona li wê dê hene. Ji eynî marqê belkî sed texlît. Mesela ji eynî marqê sed texlîtê telefona hene. Texlît texlîtê telefona. Ê deka êdî ji xwe re li va fêkî û taamê ku Xwedê çêkiriya. Texlît texlîtê fêkiya. Tu bê sêv sed texlîtê sêva heye. Bi seda texlîtê pirteqana û mandaliya heye. Tu çi taamî bixwazê texlît texlît in. Xwarina wa, tama wa, zewqa wa, vîtamîna wa jeb cuda cuda ya. Zeytûn ji we re çêkirina, hinar çêkirina, we zeytûne, we rumana, muteşabihen we geyre muteşabih. Hinek wek hev in û hinek jî na wek hev in. Weke niha me bê pirteqan û mandalî tê dişibên hev. Dara wa, pelê wa weke hev in. Û hinek jî na ne weke hev in. Mesela dara zeytûnê û dara pirteqanê ma weke hev in? Nexê. Kulû min semerîhî îza esmera fêkiyê vana bixwin. Wexta ku fêkî dan bixwin. Ve atû heqehu yewme hesadîhî û roja ku we dirût we çinî zekata wê jî bidin di eynî rojê de. Wela tusrîfû îsrafê nekin Innehu la yuhibbul musrifîn. Lewra Xwe Teala hej musrifa nake. Ê ku îsrafê bikin yanî zêdeyî tişta îhtiyacî. Got îhtiyaciya we pê heye zêdeyî wê ku mesref bikin Xwe Teala hej wa nake. Hej îsrafa nake. Gelî temaşevana pirsê we çê dibin vêga pirsê we hene li qusurê nemêzên yanî min pirsê we bersiv nedan. Ez vê ka bila van ayeta xilas bibin înşallah mêl pirsê we vegerin. Suretê Araf ayet sih û yek. Ya benî Adem, hey zarwê Adem. Xuzû zînetekum inde kulî mescîd. Li cem her mizgeftê zînetê xwe yanî xweşikatiyê xwe bigirin. Yanî xwe xweşik û paqij bikin. Her cara ku hûn ê herin li mêjê taat, îbadet hûn ê çine camiyê. Her devera cihê li mêjê mescid e yanî. Xwe Teala Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê Xwedê ji min re erd hemû kiriye mescid. Li cem her mescidê zînetê xwe yanî xweşikatiyê xwe xemlê xwe bigirin û wekulû weşrebû bixwin û vexwin lê wela tusrîfû îsrafê nekin. Innehu la yuhibbul musrifîn Xwe Teala hez jê musrif nake. Îsraf çi ye? Niha telefona ku te nû kiriya bi hê deh heyv sê heyvê wê ne a nû pû nû a. Ji destê te de ket cama wê terikî. Û tu pê nat. Mesela ana ev telefona min dîsê terke tê de ne. Awa dîsê terk ketine cama wê de. Ê îş dibînî. Telefona ku min kiriye bi deh heyvin hê nû û nû lê piçekî terke kûlo xîşke ketiye cama wê de ez ê bê ez ê bavêjim. Herim bavêjim yeke nû biha ez ê bikirim. Ê ew jî deh heyv şûnde wê destê min de bikeve terkeke keve cama wê de ez ê wê jî bavêjim. Eva bû îsraf yanî. Haram e yanî. Hebin jî wilo neke. Yan jî hê telefona te ti qêmayê wê nînin, hevalê te hemûa telefoneke nû kiriya, tu dibê ya ka ez jî ez ê weke wa ma bila telefona min ne kêmî ya wa bê, ka ez jî ez ê telefoneke xwe wilo ez ê weke ya wa kirim. Ê tê wê herê bi nîv heqekî bidê û tê yeke xwe nû bistênê. Îsraf e yanî, haram e. Sûretê Hec ayet 38 İnnallaha yudafi'u anillezine amenu Muhakkak Xwedê Teala alîkariyê ji wanê go îman û bawerî anîn Xwedê Teala wan diparêzê, alîkariya wa dike. Yanî Xwedê Teala wan ji neyarê wa wa diparêze, ji hemû bela musîbeta wa diparêzê. Mede got tu mu'min bê wê Xwedê Teala mudafaa te bikê. Wê Xwedê Teala te biparêzê. Înnallaha la yuhibbu kulle xewwanin kefûr. Çiqa ê ku xayîn bê û kafir bê Xwedê hejê nakê. Xwedê Teala hej xayîn a û ji kafira nakê. Xayîn kê got xayîntiyê li xwe bike yanî tu bêemriya Xwedê bike eva te xayîntî te zirar li xwe kir. Tu bêemriya Xwedê bike tu isyaniya Xwedê bike Xwedê Teala hej wa nake. Belê gelî temaşevana ayet derheqê vê de zehf in. Em ê dî derbasî pirsê we bin. Em ê hineka jî li pirsê we, em ê hinekî jî li pirsê we mêzênin. Û gelî temaşevana bi xêr ev weşana zindî li vê derê got xilas bû. Piştî qedereke dî ez ê di sayfa Misêbînê, sayfeke heye ya Misêbîn dibê Nusaybîn 47, Nusaybîn 47. Navê sayfê ew e. Ez ê di wê sayfê de ez ê piştî demeke kin, piştî naverekê, betlanekê, îsrehetekê me dayê de em ê êdî di wir de em ê weşaneke zindî çêbikin, ez di wir de li benda we me. Nusaybîn 47. Binivîsênin sayfeke. Em ê di wir de înşallah em ê weşaneke zindî em ê çêbikin. Yek dibê ma ev nexweşiya henê ku hatiya ma ev çawa ye? Ev ezabê Xwedê ya, ev îmtîhanê ya, ev çi ya? Ya çi jî dibê bila bibê her tişt îmtîhanê ya. Ji hineka re ezab e û ji hineka re rehm e. Bi sebeb wê Xwe Teala hineka rehmê li wa dike û hineka jî wa dê ezabdan. Aha. Lê belê di vê nexweşiyê de hîlekek heye. Yani ev nexweşiya ku niha li dinyayê bela bûa sixtekarîkek, hîlekek lêyst hinek lêystokin tê de hene bê çi ne em nizanin. Xayene va dewletê dinyayê va kafira xayene wa heye bi virra wilo ev nexweşî bela kirina û êdî îlac na derman na heb na tişt na derdixin û nizanim li wa diceribênin û nizanim çi dikin û hema kî bimrê kî bimrê dibê wela bi wê nexweşiyê mir felan bêvan yanî pîlaneke wan heye hîlene wa hene bê çi dem nizanim. Hey di vê de îşek heye. Leydi xwe Teala pîlana wa di serê wa de xirab kî înşallah. Heval na xewn pirsîne ez mana xewna nizanim qusûrê nemêzin. Gelek hevala selam dana em ji waret bê aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tiştekî dî jî hate bîra min gelî temaşevana dixwazim vê ji we re bêjim. Hinek seyda û mala go hebin bixwazin go di vê rûpela me de di vê sayfa me de weşanê zindî sohbeta we'za bi kurdî go bikin go bixwazin bila kerem kin. Ez ê wan bikime rêveberê vê sayfê ku ew jî kêlîka xwestin di vê sayfê de bila ji xwe re weşanê zindî canlı yayîna bila sohbeta bi zimanê kurdî bikin. Banga min li seyda û malaya bê çi seyda û malayê ku hene em dixwazin ku werin di vê sayfa me de car carna weaza bikin. Kî bixwaze em ê sayfa xwe teslîmî wa bikin. Em ê wa jî bikine admînê vê sayfê. Em ê wa bikine rêveber, yonetîcî, ji vê sayfê re û kêlîka ku xwestin wê di vê sayfê de karibin weşanê zindî bikin. Yanî mala, çi malayê ku hebin em vê bangê vê teklîfa hem li wa dikin em em kêfxweş dibin. Yanî her malakek Zanebûna xwe bela bike ji milet re nimeteke qenc a. Ê min ez ê bi şiklekî we'za bikim. Ê her tim we'zê min ez we'za bikim, ez we'za bikim. Ê her tim rengeke weke ku te her tim pirteqala bixwî. Ê de cana jî sêva bixwe, de cana mûza bixwe, de cana mandaliya bixwe, de cana welhasil texlît texlîtê fêkiya hene. Ê her alimek we'zê wî weke fêkiyekê ne. Ê ez çiqa we'za bikim, we'zê min rengek in. Ê yekî dî bike belkî daha xweştir, tiştine xerîbtir, tiştine nûtir bêje. Êdî banga min li seydaya û li malaya ev e ku bixwazin em ê vê sayfa xwe kine nav destê wa de, wa jî bikine admînê vê sayfê û bila carê weşana zindî bila bikin. Xêra xwe gon bikin em ê kêfxweş bibin. Ê got bixwazê dikarê telefona min mesajê jê re bişênê 0 535 376 09 08 li ser malperê jî numera min nivîsandiye. Ya mêzena em carna tiştan dibêjin xelk xelet fêm dikin. Ma got bila bizewicin îdî yek dibê ez ne zewicî me ma naxwaz bûme filah. Ya me negotiye got tu ne zewcê kî ne zewcê bû filah. Yanî me got filaha di zemanê Îsa pêxember de û niha jî yanî wilo heye rahibtiyê dikin. Yanî qismek rahib hene çi zilam çi pîrek dibê em nazewicin. Yanî dibê rahibtiya me em bibine rahib yanî em nazewicin. Îdî peyra heqê wê nayîne cih. Yanî me li ser çi anî tiştekî tebîî ye zilamekî ku bê ez nazewicim Çê nabe weke yekî ku bê ez î tîma zavê nabixwim. Yaw zilamek di heyata xwe de nezewicî çê nabe yanî mecbûr e bizewicî. Yanî illa çavê wî li heramiyê bê. Em nabe illa wê zinayê kê. Lê wextê ku tirsa Xwedê nebe wê herê zinayê jî bikê. Ha ê zewcandê jî hene diçin zinayê dikin lê yanî kêm. Wextê ku êdî nezewicî bê. Ne ku êdî elhemdulillah di nav miletê me de hê jî wilo edeb û terbiye û namûs û tirsa Xwedê heye. Nezewicîne jî keçê me jî kurê me jî na nezewicîne jî naçin zinayê nakin. Yanî ev zina ne. Û gelekê ku êdî zewcandî ne ji Xwedê natirsin ew jî zinayê dikin. Yani em dibêjin İslam teşwîqê çê dike li ser zewacê yanî. Me negot yanî hema kî nezewcê bû filah. Me wilo negotiye. Xelet fêm nekin. Erê erê gelî temaşevan em ê li vê dê weşana xwe bi dawî bikin. Pirsê we man jî li qusirê nemêzênin. Piştî demeke navbereke kin di malpera Nusaybîn 47 em di wir de em li benda we ne weşana zindî înşallah em ê li vê dê bikin. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.